Li Ewropa gelek Newroz çêbûn. Yek ji wan Newroza Bonê bû, Newroza Frankfurtê bû. Newroza Bonê gelekî mezin bû bi rastî. Min dît li Parka Rheinauer çêbû. Wê parkê di tarîxa xwe de, di dîroka xwe de Newrozeke wiha yan jî qerebelixiyeke wiha nedîtiye bi rastî. Qiyamet rabûbû. Bi deh hezaran Kurdistanî li wê derê kom bûn. Newroz pîroz kirin. Ala Kurdistanê bilind kirin. 100,000 kes derbas kir. Riyên ku diçûne bonê hemû hatibûne girtin. Otoban hatibûne girtin. Rûdawê dîmenên wê Newrozê gihandin seranserê cîhanê. Heşt saetan em li wê derê li ser piyan bûn me romal kir bi awayekî zindî. Me ew Newroza bonê gihand hemû Kurdistanê, hemû cîhanê. Kurd temaşevanên hêja miletekî medenî ne bi rastî. Binêrin ewqas kes li wê derê kom bûn, pirsgirêkeke biçûk jî derneket. Biçûk yanî. Polîsan bi xwe di raporta xwe de gotin, medyayê Almanî behs kir. Gotin pirsgirêkeke biçûk jî derneket. Min bi xwe jî dît. Yanî tiştek problem derneketin. Min Newroza sala 2025 an li Kolnê ew jî romal kir. Li wê derê Bêguman cuda bû yanî xelkê vê carê li bonê zêdetir bû. Kêşe jî ne li bonê derketin ne jî li Kornê Kölnê derketin, problem derneketin. Komîteya amadekar vê carê ya Newroza bonê xwe baş amade kiribû. Hêza diaspora temaşevanên hêja êdî xwe nîşan dide yanî divê hesab jê re were kirin.